Niha meze telefonê me hene bi sê çar ciya masaj têne telefona me. Masajê normalê telefonê hene. Masajê WhatsAppê hene. Masajê Facebookê hene. Masajê Instagramê hene. Masajê Messengerê hene. Yanî bi sê çar ciha masaj têne telefona me. Em meraq dikin. Gava ana dengê masaja telefona me were a WhatsAppê bê, a Messengerê bê, a Instagramê bê, a çi bê û li her yekê dengê wan jeb kupşa. Em meraq dikin ya wan bê ka hela çi masaj hatiye Instagrama min, ka çi masaj hatiye WhatsAppa min, em meraq dikin, em diçin lê dimêzênin. Ew ê ku mesaj ji me re şiyandê jî ew jî însanekî weke me ya. Ne wilo? Yanî ew ê ku mesaj şiyandiye WhatsAppê, şiyandiye telefonê, yanî însanekî weke me ya. Ji me ne çêtir e û ne meztir e û ne ewtir e. Însanekî weke me ye. Ne wî me xuliqandiye û ne ew e Rebbê me. Em meraq dikin. Yaw ga îdî mesaja Rebbê me ev Quran Xwedê Teala ji cem yanî xwe ji me re şiyandiya em mesaja Rebbê me ya. Xwedê Teala dibê me kîtabek ji we re şiyandiya fîhî zikrukum behsa we di vê kîtabê de ya. Yanî çi tişt we eleqedar bike, çi tişt ji we re lazim bê di vê kîtabê de. Behsa we di vê kîtabê de ye. Divê ku naxwe kîtabeke ku ji cem Rebbê me hatibê, mesajeke ku ji cem Rebbê me hatibê, heqe ku şev û roj serê me tê de bê, çavê me lê bin, mîjiyê me li serê bifikirê ka hela Rebbê me çi ji me re dibêje. Êdî xusûsî ayet li hene ku dibê ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîna. Em ê îro çend ayeta ji wa bêjin. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî pê agahdar û xeberdar bibin, bila xêra we jî înşallah pê bikevin.